ji bo derbasbûna Herêma Kurdistanê ji qeyrana derê û çareserkirina êrişên mûçeyê fermanberan û peydakirina qûtê hewlatiyên vê herêmê rewşenbîr û mamosteyên Zankoyê dihok daxwaza ji layanên siyasiyên Kurdî dikin êk deng û êk helwîst bin û serdanên xwe bo Bexdad bi kesanên şarêza û mamosteyên Zankoyê zêdetir lê bikin ji bo gihiştin bi rêka çareyekê dibin yasayên destûrî de. Heta ke ew tenazülatên hêzên siyasî dikin بۆ داگیرکەرە بۆ dijminên milletê me heger navxwe da kêmtir jî kirba di namenda serkeftinên mezin dest xwe vebînin. Evrûke jî pêdiviye yani peşimanê nîvarê jî her baş e. Evrûke jî heger hêzên Kurdî êko du bigirin li Bexda û peyama wan a êk bid û da kokiyê mafên gelê Kurdistanê bikin ew ê di vî distûrî da di namendê serkeftinên mezin dest xwe vebînin û kesek neşit yani tiştekî milletê me bikit ku yani karekî dijminatî beramberî milletê me bînit heger em ê girtî bin. Layinê Kurdî divêt êk deng bin êk reng bin gel Bexda çku em bizanîn em gel welatekî an jî em gel hindek eqliyeta serederî dikeyn bêt êk girtina me destpêkê hevîtin da em çên dengekê bi rengekê serederî gel wana bikên şên mafê xelkî dest xwe vebînîn ew êk ya duê nav êgirtinê jî tinê êgirtina tinê bes niye vê mirovên pispor û akademî vê barê da bêne amadekirin û firêkirin gel Bexda danûstandinê bikin. Berê her tiştekî em hemî zanin evokê ek rêzî û ek dengiya ehzabên siyasî li Iraqê sanga milletê Kurd û sangê qewarên xwe Kurdî dê parêzîtin. Lewra evroke ya ji hemiya girîngtir bû hemû layanên siyasîn li Iraqê pêgiriye bi destûrê Iraqê bikin. Çawa ew pêgirî li wê gefê metiyen ku em pabendîn destûrê Iraqê evroke eger em pitir ve pabendiye vî destûrê Iraqê bikin pitir dê mafê xwe dest xwe veînin. Çünkü bi mafê Kurda gelek û gelek hatiye pêşîlkirin desthalat darên Iraqê da. Her wisa mamosteyên Zankoyê ew yekê ji danexuyakirin eger di navşandin herêmê bo Bexdad de kesanên taybetmend û şarêzayên destûrî hebin û êk helwîst bin dê karin Bexdad neçarkin mafên Kurdayên destûrî pêşêl neket. Şêrwan Xidir, Kursat News, Duhok.